Belê ez hatim kêleka çem ev der biniya gundê Silêmana ne. Belê ez hatim ev der gundê Silêman nane gundê Silêmana erê. Yani gundiya piçekî ji min re heta tarîf kirin. Reşk û spîkê ve bûne yek. Ne min derdê xwe tam ji wan re got ne jî tam fehm kirin lê ez hîn bûm li virê meriv xwe berde kêleka çem. Yani ji ber wê ez ê niha xwe berdime wir. Yani eger hetanî ber çem rê bi vî awayî be problem tune. Ka ji vê derê cîkî xweştir heye? Çend kesan digot ma di nava gund de digot ku roj wir tiştek tune ye tê vala biçî wir. Ew nizanin ku ez li ciyê wisa digerim. Oo. Vallahi ne hayat evdir. Hêrin awê motor dûr de xwe li çend daye di nava avê de derbasî awê hêla din bûye. Divê şivê rê de min got belkî dewam bike ama na. Heta vire. Belê ez hatim kêleka çem ev der biniya gundê Silêmana ne û ev der avzê me di vir de hûn dibînin wek kaniyekê heye. Geliyekî newaleke xweş. Pirpirok derketine û ji xwe re li van dera dans dikin, dileyîzin. Ji wan şîn in rengê wan. Xweş e ne wisa yanî piçekî heyanî min xwe gihan devirê ez teabîm ama hêja ye. Dibînin çi aveke zelal û paqij. Mirov li vadira xwe berda avê mirov heya jêrê avjenî bike. Pir xweş e heqeten. Û bazek bû. Ji bona avdanê tulumpeye jî Pê nezer be ew xaniyê han sehv cihê xweş e. Du xanî li kêleka hev yek dij waye çê dikin. Tam miqabilî çemê Dîcleyê. Ev jî dara Çinarê. Lê gaveke din ez ê careke din di vê riyê de derkevim û riya xwe berdewam bikim. Niha ez ê hinekî têkevime avê ya jî ez ê lingê xwe têximê û pişt re riya xwe berdewam bikim. Hay ji xwe hebin eger li xweşiya we biçe ji kerema xwe bibin abone û ji bîr nekin bi hevalê xwe re parve bikin û her wiha li binê jî şîroveyan binivîsin. Bi awakî xwe ber ez hatim û li jêra gundê Silêmanan wisa cîkî xweş min dît min xwe berda ber vir û hinek dîmen kişand û hinek jî min bêhna xwe berda û ez ê vegerim êdî. Li xwe miqate bin heya vîdeoyeke din bi xatirê we niha.